Çîroka Êşa Olan Nivîskar Ehmed Goyî Xwendin Emîn Aqsu Xezêmê bi dengekî hêdî û tirsonek gazî min kir. Edûl, Edûlê, bi lez û bez here xwe têxe nava qoçê, heta min gazî te nekir dernekeve. Çavê min ji xewê venedibû. Min nezanîbû ew dengê xezêmê ye yan ez xewna dibînim. Ji ber ku Ew heft roj û heft şev bû bi aramî me xew nekiribû. Dem havîn bû. Lê hîn jî şewqa tavê nedabû serê çiyan. Havînê li zûzanan rojê germ e, şevê sar e. Hem ji serma û hem ji tirsa kuştina xwe û ya zarokên xwe laşê min dilerizî. Keça min ya yeksalî li ber singê min ji lêdana dil û lerza laşê min ji xew veceniqî û çavê xwe vekir û girî û destê xwe li pêsîra min gerand ji birça. Şîr li pistanên min nemabûn bi mije. Lê dîsa jî sebra wê pê dihat. Min çiçikê xwe bi lez xiste devê wê da neqîre û deng neçe kesî. Hingî pêsîra min da ber mirçan serê çiçikên min werrimîn. Mêht, mêht û her mêht. Lê şîr Nediçû devê wê, westiya û xew veçû. Her du zarokên min ên dî li ber hembêza bapîrê xwe bûn. Bi hestên zarokatiyê hay ji tiştekê nebûn. Lê dema li çavên me yên bêhêvî dinêrîn, ewan jî hîs dikir ku tiştekî xerab heye. Ew heft roj bû me rê diajût. Em gihiştibûn herêma Dihokê. Çiyayên rêl û daristanan em hembêz kirin. Av û xwarina me jî xilas bûbû. Gelek pîr û zarok ji tîn û birça miribûn. Sê kesan jî bi gestina mar û dûvpişkan jiyana xwe ji dest dabûn. Min birç û êşa laşê xwe ji bîr kiribû, ketibûm gumana zilamê xwe. Min û mêrê xwe pir ji hev hez dikir. Hîn 25 salî xorteke qeşeng bû. Em ji bêhna hev têr nedibûn. Me têr şevên sar germ nekiribûn. Awirên wî ên germahî dan dilê min îcar nebûn. Lewma min sar bû, dilerizîm ji bêevîniyê, ji bêxwedîtiyê. Bi sehkirina dengê mirovên biyanî û hişyarkirina jinmama xezêmê her kes aliyê daristanê ve çû û bi tirs û bêdeng dimeşiyan. Min nû zanî ku ev ne xewn e ez dibînim. Dengê jinmama xezêmê dîsa hat guhê min. Keçê, ji te re dibêjim zû rabe ser xwe. Em ji gundê Gobel in. Jin û zarok hinek pîremêr ketibûn ser rêyek nediyar. Ger em ji herêma Şengalê dûr ketiban, belê me jî nedizanî em ku diherin. Her kes bi zarokên xwe kom bi kom aliyê bakur ve diraviyan. Em ketin nav teraş û darên quç û guhê me ma li dûra me. Em ketin nava xewn û xeyalan em ê bi ku diherin, kîjan welat, kîjan qewm yê me biparêzin. Em dizanin kurdên bakur jî misilman in. Em ê çawa bawerî bi wan bînin, ev cara 74an bû misilmanan ferman bi ser me de dianîn. Bav û bapîrên me jî ji ber zilma Împaratoriya Osmaniyan sala 1809 ji quntara Çiyayê Cûdî ji warê bav û kalên xwe ji deşta Silûpya koçî Şingalê bûbûn. Lê aqilê min qebûl nedikir. Ma dînê misilman qey ne dîneke semawî bû, çawa ê ku ji Xweda bawer dike mirovan dikuje. Û me jî hewar dikir ew Xwedayê hêz û qawet û melekê tawis li hewara me were. Ji dûr ve dengê hin mirovan dihat guhê me. Her diçû deng nêzîk dibû. Tirsa min gihiştibû asteke zêde. Sê zarokên min hebûn. Ê mezin pênc salî bû nedikarî li çiyan bimeşe. Mifera min bes xezûrê min bû. Temenê wî ji şêstî derbas bibû. Dîsa her ew bi xwedanê me û alîkarî dida me. Em ketin nav daristanê û her kes cihê xwe de mis bû. Lê tirsa min ji ya hemûyan zêdetir bû. Ji ber ku ez hîn ciwan bûm, gewr bûm. Wek heç ku bavê min dizanî ez ê bejin bilind û xweşik bim wekî Edûlê, navê Edûla Temer Paşayê Milan li min kiribû. Ew şeş sal bû ez zewicî bûm. Ez û zilamê xwe evîndarê hev bûn. Min dizanî misilman jinên ciwan ji xwe re dikin cariye an jî bi pera difirotin hev. Her ew tirs li bîra min bû. Lewma min kêreke mezin kiribû çeltê xwe, heger ez bibînim ez ê dîl bêm girtin, ez ê xwe bikujim. Ji ber ez nekevim destê misilmanên gemar, min zû de qerar û biryara xwekuştinê dabû xwe. Deng ji kesî dernediket. An min ji lêdana dil û singê xwe dengê kesî seh nedikir. Qederek em man wilo sekinî. Piştre dengê nalîna jinekê li nav komê li pey me bilind bû. Pîrejinek nexweş bû û ji tîna û birça nikarî êdî bimeşe. Tu hal û taqeta wê nemabû. Mêrê wê li ber serê wê rûniştibû û digirî. Çavê me hemûyan de bêçaretî û tirs xuya bû. Piştî nîv saetê. Jina pîr canê xwe teslîmê Yezdan kiribû. Me nikarîbû miriyê xwe bingûr bikin, me gelek term li paş xwe hiştibûn. Laşê wan li çûlê bibûn xwarina teyr û lawirên din. Her wiha ew dengê biyanî dîsa nêzîkî me dibû, ji tirsa em tev de bêdeng dibûn û me xwe di cihê xwe de melisand. Lê ew kesên em ji dengê wan ditirsiyan em dîtibûn, gazî me dikirin. Hevalno netirsin, em hêzên parastina gelê Kurd in, em heval in, li hewara we hatine. Aram bibin, ji me netirsin. Em şaş mabûn. Me êzdiyan pêşmerge hêza Kurdan dîtin, ewan jî terka me kiribû. Gelo ev kî ne? Ewil me bawer nedikir. Me bersiv neda wan, ji cihê xwe derneketin. Careke dî gazî me kirin. Vê carê dengê jinekê hat guhê me. Jina gazî me dikir kurmanciyek xweş û safî xeber da û got, Em ji ber parastina we ji Qendîlê hatine. Navê min Avesta ye. Ji me netirsin. Me ji we re xwarin û av aniye. Vê carê me hemûyan bi baldarî gotinên wê jinê guhdar kiribû û ji dengê jinê û ji Avestayê em hinek aram bibûn. Xeberdana wê jinê li me xweş hatibû. Bandorekî bi bawerî li ser me hemûyan kiribû. Deng û xeberdana wê tesîr û hestek cuda li ruhê me hişyar kiribû. Xeberdan û devoka wan gelek li me xweş hat. Hem gotinên wan û hem jî derketina rojê re tavê laşê me germ dikir û hinek aramî dida me. Piştre Avestayê dengekî bilind bi bêtêla xwe xeber da hevalên xwe. Zerdeşt, Zerdeşt guhdar bin. Em gihiştin cem komek xwişk û birayên xwe. Navê wan Avesta û Zerdeşt. Ji bo me digotin xwişk û bira. Serê me tevlî hev bibû. Me ji dûr ve navê tevgereke Kurd li Bakurê Kurdistan li hemberê Tirka têkoşînê dikin seh kiribû. Lê me ji nêzîk ve nas nedikirin û me nedixwest em nas jî bikin heta vê gavê. Ji ber ku me digot ferqa tu Kurdê misilman nake û hemû neyarê êzdiyatiyê ne. Ew tevger gelek car din hatibûn herêma me dixwestin têkilî bi me re deynin lê me gelê êzdî cih neda û nêzikahî û peywendî bi wan re danenîbûn. Lê gelo heger ev mirovane ji me hez nekiriban Yê navê wan Avesta û Zerdeşt bûna. Bi gotineke dilgermî, xwîşk û biratî hestên me hatin guherîn. Lê roja rehetî gotinên wan li ba me cih negirtibûn û me guh nedabû wan. Me hingê ji xwe şerm kir. Dîsa jî wan ji ber vê helwesta me a şaş û xeletiya me terka me nekiribûn û em bi tenê nehiştibûn û li hewara me hatibûn. Rûn ningên gir, dilop dilop. Ji çavên xezûrê min diketin ser axê û ji nav lêvên wî ev gotin derdiketin, Digot, Ey Yezdanê dilovan! We duayên me qebûl kirin. Ev e hêza Zerdeştê kal li hewara me hat. Aramî bi dilê me ket. Me tev êş û jan û xema xwe ji bîr kirin bi hatina hevalan. Bi dengê Avesta û hevalên wê hestiyar bûn. Hatin gihiştin cem me. Bi rûyekî ken, bi hestên kurdewarî em hembêz kirin.